پشتی 5 سالên talanî revandina mirovan û guhertina demografîk, berdevkê Wezareta Karobarên Derve ya Amerîkayê Matthew Miller piştgiriya sûc û tawanên Tirkiyeyê dagirker ên li Efrînê dike û dibêje ku projeya Tirkiyeyê li Efrînê ne guhertina demografîk e. Vê daxuyaniyê hêrs û eciziyeke mezin di nava gelê Kurd de ava kir, çimkî di 5 salan de Tirkiyeya dagirker û peyayên xwe Kurd li Efrînê nehiştine. Li gor raporên bi belgekirî rêjeya gelê Kurd ji sedî 98 da ketiye ji sedî 25. Lêvelê Amerîka tu guhertineka demografîk nabîne. Hevserokê gerînendeya têkiliyên derveya birêveberiya Xweser Bedran Çiya Kurd bersiv da Amerîkayê û got ku ev helwesteke siyasî ye, neadil û dûrî rastiya li ser erdê ye. Çiya Kurd Amerîka bi qebûlkirina siyaseta Tirkiyeyê tawanbar dike ku Tirkiya li dû bi dawîkirina Kurdan li Efrînê ye. Nixwasim ku çavê Serokkomarê Tirkiyeyê Erdogan li anîna milyonek kesî bo Bakurê Sûriyeyê ye. Lewra Çiya Kurd bi bîr dixe ku wexta Erdogan nexşe li civîna neteweyên Yekbûyî hilda û qala vegerandina 3 milyon Sûriyayî kir, Efrîn jî di nav planê de bû. Bi piştgiriya Qatar û kompaniyên Ixwan el-Muslimîn, Tirkiyeya dagirker bi sedên dagirgehan ava kirine. Qene Ereb û Türkmenên nijadperest li wan bi cih bike. Her wekî bi darê zorê bêtir ji 300,000 Kurdên Efrînê derxistine û malbatên peyayên xwe xistine şûna wan. Bi nêrîna te, helwesta Amerîkayê tê çi wateyê û dê çi ziyanê li Efrînê bike, nêrîna xwe bi me re parve bike.